Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhemed Mustefa aleyhîselam û li ser al û eshab û etbaê wî tevan be heta roja qiyametê. Temaşevanên hêja di bernamak nû ya çanda kurdî em li pêşberî we ne. Îro bernama xwe ji herêma Botan, ji parêzgeha Şirnex, ji navçeya Îdil bi navê xwe yî din Hezex, ji gundê Batêlê em pêşkêşî we dikin. Bi rastî herêma Botan herêmek bi xêr û bêr e, herêmek bi bereket e di Quranê de hatî pesnandin, dema ku behsa herêma Botan tê kirin, di mejiyan de Hezretî Nuh aleyhîselam lehiya wî û geşta wî ku li ser Cûdî bi cih bûye di mejiya de bi can dibe. Îro em jî ji herêma Botan bernama xwe yî bi navê Çanda Kurdî pêşkêşî we dikin. Îro em li gundê Batêlê ne li cem eşîra Bûtikan e. Mazûbanê me Kekê Hecî Nûrî Genç û li tenişt min Kekê Hecî Tahir Genç rîspiyê eşîrê ne. Li gel min in. Me xwest di heqê kevneşopiyê gelê Kurd, miletê Kurd, di heqê çanda wan de em hinek agahî ji wan bistînin. Lewra çanda Kurda, çanda miletê Kurd çandek dewlemend e. Belkî îro ev nesl û nifşê me yê nû bûne xerîbê vê çandê lê ez bawer im Kekê Hecî Nûrî û Kekê Hecî Tahir û cemaetek geş heye hemû jî meriv in, hemû jî endamê eşîrê ne, pêşkêşwî rûspiyê eşîrê ne. Ez bawer im wê me di heqê çanda kurdî de ronî bike. Kekê Hecî mala we ava be, Xweda ji we razî be. We deriyê xwe yê gundê xwe ji me re vekir. Xweda xêra we qebûl bike. Kekê Hecî malûmê we ye çand kultur yanî bi navê xwe yî di bêjeyek gelek berfireh e. Bi rastî hemû jiyan dikeve ber. Yanî ji xwarinê heta cil û berg, heta jîna însen ya rojane, elaqê însana yî xwe bi xwe yê bi hev re, şûn û şahiyê wan, kevneşopiyê wan, urfê wan, adetê wan ji hemûyî re em dibên çanda kurdî. Çanda kurdî jî ya wekî ya her mîletan çandek xweser e, çandek dewlemend e. Bi rastî me got Kekê Hecî di vî warî de şareza ye. Ez dixwazim ewil bi kurtahî hûn xwe bidine danasîn paşê di heqê çanda me de hûn temaşevanê me ronî bikin. Kerem bikin. Seyda spas dikim we ev programa ha ji me re hazir kir. Belê navê min Nûrî ye, Hecî Nûrî ji gundê Batêlê me, skurê Hecî Eliyê Hesê me, Mala Hesê Berekêt. Eşîra me ji me re dibêjin eşîra Bûtika. Girêdayê bi eşîra Erebiya ve ye, yanî eşîra Meyemak eşîra Erebiya ye. Seyda we behsa çanda Kurda kir. Çanda Kurda em karin vê bêjin. Temelê çand û urf û adetê Kurda referansa xwe ji Îslamê distênê. Yanî kultura eşîrtî jî girêdayê bi Îslamê ve ya, bi adet û gelenekê Îslamê ve ya. Vêca piştî ku ev adet di nav me de cih girtina, yanî heta tarîxê nêzîk jî adetine gelekî xweşik bûn. Malûm e adetê eşîrtî, teşkîlata eşîrtiyê weke çawa ye? Weke dewletekê, dewletekê ye. Yanî dewlet çawa mezinê dewletekê wextê adîl bê, li gor qural û esasê wê dewletê hereket bike, miletê wê jî dikeve huzûrê û refahê de. Eşîrtî jî wilo ye, mezinê eşîra, lîderê eşîra wextê ku pêşîvanê eşîra edalet hikum bikin, li gor qaîde û qurala hikum bikin, her kes dikeve selamet û rehetiyê de. Malûma miletê Kurd ji ber Kekê Hecî bibore car car ez ê peyva we qut bikim. Di wî warî de gelek şîretê Pêxember aleyhî selat we selam jî heye. Mesela Pêxember aleyhî selam di hedîsa xwe de dibêje, dibêje serokê qewm, pêşîvanê qewm xizmetkarê qewm e. Dema serokê qewma hatiye ba wî xwestiye pê re hevdîtinê bike, Pêxember aleyhî selat we selam pir qedr û qîmet dayê. Heta Pêxember aleyhî selam serokatiya qewm yanî serokê qewm û eşîra wî qedr û qîmet dayê, ciyekî eşîra û ciyekî serokê eşîra yê girîng di dîroka me de jî heye. Mesela dibêjin Sa'd bin Muaz rehm û razîbûna Xweda li ser be, dema misliman bûye ji zarê Eşelin li Medînê ji Ewsiya ye, dibêje di yek rojê de 300 kes di yek saetê de li ser destê wî misliman bûye. Yanî piştî îman aniye eşîra xwe kom kiriye, gotiye tiştên min qebûl kiriye hûn qebûl bikin, serokatiya min û merovantiya we wê berdewam be, hûn qebûl nekin îro pê ve eleqê min û we ji hev tune ye. Di yek saetê de 300 rîwayet ne dibêjin 350 kes Heta wê rojê bi qasî li ser destê Sa'd bin Mu'az însanê muşrik musluman bûne, di hukmê du sala de ewqas kes musluman nebûye, Pêxember aleyhî selam jî ciyekî girîng daye Sa'd. Belê. Belê. Vêca mesela em behsa adetê kurda bikin, mesela jinê kurda heqîqeten gelekî bi edeb bûn, gelekî bi heya bûn. Mîsala wêna mesela em ferz bikin ku pîrekek di rêkê re çûbana, Wextê ku zilamek ji miqambilê wî ve hatibane, zilamekî xerîb e ku nas nake, wê pîrekê teqrîben heka deh heka 15 metre rê diberda, pişta xwe dida rê, heta ew însan derbas dibû, careke dî zêvirî dihate ser riya xwe û wilo dewam dikir. Mesela em tiştekî dî karin bêjin, Wextê ku li ser heyayê, li ser edebê, li ser teseturê qiyafetê pîrekê kurmanca heqîqeten digel ku îro ya meşhûr çarçef a, çarçefê reş in, însanê ehlê hîcabê li xwe dikin, bes qiyafetê pîrekê me ye kurdî ew fîstanê dirêj, mesela li beriya Mêrdînê ew çarik hene em dibê çarik ew ê spî pîrekê me didine serê xwe. Belê kitanê xwe min li wê dirê mekteb dixwend dane serê xwe bi şûna ve heta bi erdê dihat temamê vücuda we dikire yek parça. Yanî ev exlaqekî exlaqê hîcabê û teseturê di nav miletê Kurd de gelekî rûnişt bû. Yanî kekê Hecî biborê ew lîbasê jinê wan jî temamî îslamî bû. Fire bû. Ji xwe li hêla me me digot hûçik, cilêb hûçik hebû. Gelek fire bû, li vir jî hebû. Ji xeyrî wê pêşmal hebû. Yanî ji bo azayê wicûdê wan diyar nebe pêşmal jî hebû. Yanî kekê Hecî tê bîra me em zaro bûn. Wê were bîra Hecî abê jî. Hingî bi edeb bûn, hingî bi edeb bûn. Te dî Yanî bê eyb ew bêcemêl xwe dikirin. Li bölgê jê re digotin deling. Yan li singî bi edeb bûn, hingî bi edeb bûn digotin hevalkiras. Nedigotin deling. Yanî ji edeba wan dihat ew jî. Yanî yanî nedixwestin bi nav bike. Ew heya wan qebûl nedikir. Belê Seyda malûma Tiştekî dî îlgînç belkî li gor însanê vî wextî ecayîb werê dîtin yan jî ferqlî cuda lê werê meyzandin. Mesela qîzeke got zewicandin dane mêr wextê got şixul bedeb tên û li halekî dibû ava dibû ew pîrek ji heya xwe nedihate mal bava xwe heta got cem mala bavê xwe heta got xwedê zaroka wê dida zêdebûna wê çêdibû. Û belê ji bo fizîka xwe, ji bo ku mesela wextê ku kifş dibê ji edeb û heyayê, ji bo ku ji bavê xwe, ji birayê xwe, ji apê xwe edeb dikir, nedihat heta ku Xwedê zaroka wê dida. Ya di duwa jî ez bi xwe şexsen liqa nebûm, bes wextê zaroka xwe jî tanî heke pîrekik pê re hebana, Ew zaroka xwe dida heke dişa wê, heke heval rêk rêke wê yek û heval. Rêwingiya wêna pê rebane dida dest. Yan jî tiştekî halo jî dihate gotin nêzîkê gunda û zaroka xwe didanî keviya rê didanî û bê zaro diçû malê pey re hevalê wê heke wê digote hineka yan xweha xwe yan çi digot zaroka min li filan derê ya. Ji bo heya xwe wextê ew zarok li milê wê nû destpêkirina ku zaroka wê yê pêşî edebeke wilo jî di nav pîrekê me kurda de ji hebû. Mesela tê bîra me em zarok bûn alimê me te dît miletê me alimin girêdayê bi mesela bi terîqeta ve ya. Şêxê me terîqê hebûn, alimê me hebûn. Yanî kultura terîqetê di nav miletê Kurd de rûniştibû. Pîrekê bi emir yê yaşlî yê xort jî nedihatin. Mesela heke alimek, şêxek hatibana te dît usûla em zilam em ji bo hurmeta alimê xwe, şêxê xwe em diçûn me destê wan maç dikir. Pîreka jî dihat ji tihêlê ve milê wan maç dikirin. Milê wan maç dikirin ez bi xwe gelek cara liqayî vê bûm. Ew jî wilo bi edeb û bi terbiye dihatin ji tihêlê ve milê wan maç dikirin û bi wî şiklî bi xêrhatin weke goyanî welew neştexilîbane jî bi xêrhatin dane wan e. Malûm e me got kultura miletê Kurd referansa xwe ji baweriya Îslamê distêne, ji terîqetê distêne. Terîqet jî malûm e terîqetê di welatê me de bi hezarê sala ji ber ku ilmê dîn dane meşandin, ilmê medresa, feqihtî, alim xwedî kirine. Sofiyê me mesele diçûne cem şêxê me tobe dikirin ji xwe re zikir ji wa distandin mesele zikirê dewamlî go bikin. Tê bîra me zarok bûm sofîkî gundiyê me hebû cuhd dikir. Cuhd dikir li pey dewarê xwe çiqa başqa jî li ciha werdê xwe zikirê go şêx ji wa re gotî û nê bêjin li ser cuhtê xwe her xet go dihate serê xetê heywana xwe disekinand wextê dizîvirî digo la îlahe îllallah yan jî tekbîrek da yan jî selawatek da heta êvarê ew zikirê xwe jî di ber xebata xwe di ber cuhtkariya xwe re dikir. Mesela bext û wijdanê miletê me heqîqeten berê însanekî sozek dabana yanî ku serê wî jî tê de çûbane ji wê soza xwe pişûn de nedivegera ji bo ji ber ku soz ji îmanê nas dikir digo soz û îman pev re ya wextê ez soza xwe bişkênim îmana wî Weke ku xelel jê re çêdibe zerer digihê dikî. Heqîqet jî wilo ye. Mesela ehda ku miho bidê însanê me xwedî ehd bûn. Mesela em bêjin yekî ku qesidî bane li haka camêrek xwînî bûbana, haka bi şiklekî dî îhtiyacî ke wî çêbûbana, li camêrekî qesidî bana yan jî li axakî qesidî bana, li însanekî Ne axa jî kî jî bane yanî got qesdandinek çêbû bane bê menfîet bê çîk her turlû îmkan û arîkarî ji wa insana re dikirin. Mesela xwe feda dikirin, fedakarî ji bo hevdû dikirin. Belê bext hebû cihê wê dihat xwe dane kuştin mesela. Bapîrê me, mesela ez karim ornekê ji aîla xwe bidim. Bapîrê me Hesê Berekêt, ji me re dibê mala Hesê Berekêt, mezinê eşîra xwe bû û tesîra wî li ser eşîrê dorê jî hebû. Gundekî xwe lê girt, mihacir bûn, însanekî gundê wa bi dest xist, hatin xwe li bapîrê min girtin. Û bapîrê min kome kir li gor welatê, li gor şertê hingî eşîrtî dewlet teşkîlatê wê zeîf bûn. Donema Osmanliya dawî bû. Her kesekî bi xwe xwe muhafeze dikir. Çû şer kir kurê xwe û birayê xwe her du dane kuştin. Di ji ber ku wa insana xwe lê girtibûn hewce bûbûn. Belê ji bo dexîlê xwe kurê xwe Ew bi xwe jî çû şerê wî însanî, yanî ez dikarim bi nav jî bikim mazereta wê nîna. Mistefa Paşayê Mîrî Eyser heye gundekî me yî girêdayê bi navçe Hezexê ve ye. Hat li wê dirê kete wî. gundî de û berdevkî xwe zilamekî xwe dibê hemû elî û mezinê eşîra cûbira di wir de danî û ew insan ji wir mihacir bûn hatin xwe li bapîrê min girtin hatine gundê me Stewran û Evdika û Batêl û va gundê me yê vê dirê rabû bapîrê min ji bo ku heqê wan mudafaa bike kom kir û çû li wê dirê şer kir malûma paşa paşayê Himêdiyê bûn hûn zanin ji dîrokê ve donema Sultan Evdilhemîd da axalerê Kurda Sultan Evdilhemîd ritbe dabûne wana yarî ozerk hikmekî zatî dabû wa mesela vêrgiya heremê vêrgiya welêt distandin. Zarok gêncê 20 salî jî salek li cem wan eskerî dikirin. Ew pere jî wextê lazim bû dewrî budçeya dewletê dikirin. Wextê esker jî lazim dibû ji saltanatê ji wan dixwestin esker dişandin. Vê ced wî şerî de malûm e ji ber ku eskerê paşê eskerekî bi donanim bû yê dewletê bû malûm e û yê bapîrê min jî eskerê eşîrtî bû. Di wir de bapîrê me eskerê wî şikest. Malûm e sîlah ne hemkûfê hev bûn û kurê wî û birayê wî her du hatine kuştin. Pir di midetekî dîtirê de careke dîtirê hereketek li miqambilî paşê hate kirin, zilamê wî ji wî gundî hatine derxistin û careke dîtirê ew însan vegerihane gundê xwe. Yanî me ji bo çi got? Heqîqeten îro yekî xerîbî got ne aqrebatiya min ho nebê, werê bêje bê were îşekî ji min re bike kurê xwe û birayê xwe di ber min de bide kuştin. Ez texmîn nakim ji 50 milyonî însanek karibê vê qebûl bike bê ew hera. Belê. Belê belê. Vêca ev jî kultura kurmanca ye. Mesela Mîsaleke dîs karim bêjim dîset donima bapîrê min wa de ya. Yalniz ez nizan ne bapîrê min e ne birayê wî ye ez nav di vir de ez nayê bîra me belkî Hecî Tahir bêhtir werê bîra wî. Stewran heye gundekî me ez cihet aliyê namûsê ve ez vê ez ê vê bêjim namûsa Kurda bê çiqat di mesela namûsê de hesasiyeta we heye. Dibê roja eydê ye tûk keyan bê tûka ewênkê li teqrîben kîlometrekê li qubletê gundê me yî kevn Stewran dibêjinê. Berê rojê eyda keçikê gund yê wilo 15 16 17 salî diçûn xwe li wê tûkê ji xwe re şelî digirê dan û xwe pê weke salincaqê bi tirkî dibêjin xwe di wa salincaqa de dileyîstin. Vêca pîreka kirasê sor li xwe dikirin. Yanî berê ji ber ku cil nebûn digot cawê sor. Yê ku cileke sor ji dûr ve lê bane min ho zanîbû pîreka wextê dûr jî bane. Yê ku cileke spî lê bane kiras bûn, fîstan bûn. Zilama jî kiras li xwe dikirin, fîstan li xwe dikirin. Yê zilama jî spî bû. Dibê yek ji wayê pêşiyê me Bapîrê min a birayê wî ya ne niza yek ji wa ya dibê wilo dest li mêj digirê miqambilê wê tûkê ya dibê meyzan diye wilo ku kirasekî spî di nav kirasê sor de ya pêşî neketiye ferqê li mêj kiriye pey re wilo hatiye aqlê wî mana wextê kirasekî spî di nav kirasê sor de bê mana zilamek di nava pîreka de ya. Qey gencekî gund wilo tesadufen tewafuqen çûye li wê dirê ke keçik ji xwe re wilo xwe bi salincaxê çê dikin ew jî li cem wa sekiniya. Dibê pey re bakiriyê de bi hin dibê ceza kiriya û hin dibê ji gund kiriye der çima ew însanê zilam çûye cem wa pîreka îsraheta wa xira kiriya. Yanî bi vî şiklî jî miletê Kurd di heqê namûsê de hesasiyetê Yanî kekê Hecî namûs li cem Kurda di pêşiya dîn jî de bû. Yanî mijarê gi dîn di mijarê namûsê de gi destûr nedabû, di mijarê namûsê de miletê Kurd ew gav jî davêtin. Mesela yanî te dî qîz û xortek hevdû birevînin li gorî Îslamê gi xort û qîz bin Tazîrek wê heye ama cezê wê nekuştinê. Yanî hingî wer qudsî bû dikuştin însanê me. Di warê namûsê de ji xeyrî revandinê hesas bûn wek te got yanî zilam û li civata pîreka ya jî pîrek ê ciwan nexasim herin civata civata zilama qebahet dihat dîtin di nava kurda de. Belê temaşevanên hêja, bernama me ya Çanda Kurdî bi cezb û coş berdewam dike. Em li gundê Batêlênê li cem eşîra Bûtika bi rîspî û pêşkêşê eşîra Bûtika re di derheqê çanda me ya miletê Kurd bi wan re em hevpeyvînê dikin. Wekî hûn dibînin civatek xweş heyî, civatek geş heyî, hemû jî meriv in, gundî ne, ji endamê eşîra Bûtika ne. Niha jî li tenişt min dîsa ji pêşkêş û rîspiyê eşîrê Kekê Hecî Tahir heyî. Ez dixwazim Kekê Hecî gelek dem û dewran jî dîtî, hem dema berê dîtî, kevneşopiyê gelê Kurd yê berê jî dîtî jî yê û hem jî yê nûdem yanî em bi Tirkî dibêjin çağdaş hem ew dîtî. Ez dixwazim ji bo ew çanda me ya berê ku xwe dispêrî Îslamê di vî warî de fikr û ramanê Kekê Hecî jî bistînim û fikr û ramanê wî pêşkêşî we bikim. Kerem bike Kekê Hecî. Di welatê eshabî ketine vî welatî de di gunê Doğu Anadolu û Guney Anadolu de safî kirin, qereqolê xwe danîn vî welatî û eskerê eshabiya mal vê dê gelekê Kurda ji ziriyeta eshabiyan e. Wextê nû Selçûkî ketine vê erdê de Kurda gelek xort tevlî eskerê Selçûkiya kirin, bi wan re herb kirin, wan û Bûş û ewna ji destê Rûma xilas kirin û bi wan re dewam kirin heta Îzmîr û û Ewrex jî heta bi wê dê jî safî kirin ji destê Rûma derê xistin ba nêsa bi xwe jî ji destê Rûma xilas kirin. Ehlê Banê Sava qerarê dêt bê Kurda û Selçûkiya Banê Sa ji destê Rûma xilas kir. Vî qasî va bi Tirkan re na û ji hikûmeta xwe neveqetihana û îtaa dewleta xwe kirina a Kurd hikûmet Kurd Miletekî aşî miletekî miletekî gelekî saxlemên a û esîlên a Kurd adetê we halone û Kurd jî bi hevalê xwe re sadiqên û îtaa dewleta xwe dikin û şehrezane zanîn ku xwe ji dewleta xwe qut bikin, dewlet wê zeîf bê û gawir wê kevine erda wa da, a ji ber wilo hîç xwe ji dewleta xwe başqe nekirine. Kekê Hecî di heqê adetê berê de yanî ew te dî em dibên çand, kultur. Yanî berê Kekê Hecî Nûrî jî qismek anî ziman, we jî dît ji biçûkanî de ji ber emrê we li pêşê. Yanî adetê me yî berê ji xwe xwe dispartin Îslamê û gelek xweş bûn. Bes bi dirêjbûna zeman rê wekî dinya tev tebedul bû hat guhertin. Di nava Kurda de jî gelek urf û adetê ew ê xwe dispart Îslamê hêdî hêdî dixwazin rakin. Yanî adetê berê jî wedî yê nuha jî. Çawa bû gem qiyasek li gor berê û ana bikin? Yê berê baş bûn, yê ana evê nû dixwazin bînin nav me baş ê. Şîreta we ji temaşevanan çi yê di wî warî? Yê berê gelekî ji yê niha baştir bûn. A yê niha teşkîl bûna ê berê soza godabana soza xwe nedivegerihan. A Pîrekê misilmana nixumandî bûn, heya wa zehf bû, ne terbiyesiz bûn, wextê zilamek ji pêş pêş wa bihatibana rê ji zilama re divekirên berê xwe didane wî alî. Got zilam bi hûr ti nûka dimeşîn. Cilê wa dirêj bûn, nixumandî bûn, a bi star bûn, a Wecihê wa nixumandî bû. Yê ku yê ku can bana dernediketine nav insana eyb bû a can derka ya pîr hermeteke pîr jî bana dîsa cilê wê dirêj bû nixumandî bû a ku na yextiyar bana nediketine nav toplima zilama wa da terbiya wa zêde bû heya wa zêde bû adetê hingî zehf baş bûn. A îro ew adet nemana. A em em gelekî muteesir dibin ji ji adetê îro em ne razî ne. Em gelekî ji hingê razî bûn. Adetê îslametî bûn, adetê misilmana bûn. Wî wadî tiştê me dî wilo bû. Yanî bextê berê jî ji ana çêtir bû. Arê Sozê berê. Însan soza xwe ne soza xwe nedişikandin. Cîrantiya berê. Yanî elaqê însana berê ê di gunda de, di bajara de, di hundir eşîra de, di hundir aîla de li pêşiya yê ana bû. Manewiyata berê dewlemendtir bû. Erê walla dewlemendtir bû wilo bû. Belê. Xwedê ji we razî bike ke Hecî înşallah wext bimîne em ê dîsa bizîvirin ser we. Temaşevanên hêja ji xwe cemaeta me Bi rastî her yek wek kitabekê ye em devê wan vekin ya jî mîkrofonê dirêjî wan bikin bername têra wan nake ji ber dema me kurt e lê tenişt min li milê min ê rastê kekê Hecî Umer Genç heye ew jî birayê Hecî abê Hecî Tahir abê û Hecî Nûrî abê yî ez ê mîkrofonê dirêjî wî bikim hema bi kurtahî ew jî bera hinkî ji me re behsa adetê gund û çanda kurdî bike paşê em ê bi kekê Hecî dewam bikin. Kerem kir kekê Hecî. Kekê Seyda, zemanê berê gelek adetê xweş di nav welatê me de hebûn. Mesela zêw hebû. Zêw hebûn di welatê me de. Zêwa Şêx Hesen hebû, zêwa Sey Bilal hebû, nêzîkê me zêwa Girê Êlim ya Êlim hebû. Zêw didan ya Rîwanê hebû. Ev zêw xwarin çêdikirin li gunda, her malekî xwarin çêdikirin û dibirina wilo meydaneke gunda fereh û zarok û pîrek û zilam û tev dihatin ew xwarin didan û ji bo wî dua dikirin ji Xwedê Teala re carina wextê baran nedihat ji bo wî baranê carina mesela ji bo wî ku daxwazîka xwe wa çê bibe ew zêw didan Ew zêw jî geleneke welatê me yê gelekî xweş hebû, xweş bû. Ziyafet didan. Ew ziyafet ji bo daxwazek yanî duak, duak ma yanî duak dîtbar yek somut bû yanî duak ne manewî ew dua tenê bû. Seydakî, rêspîkî li pêşiya wa dua dikirin, wa jî digot amîn ji bo yî weke teşbîhê li mêja baranê. Û ew daxwaziya xwe ji Xwedê Teala dixwestin, digot belkî di nava zarok in, însanê îxtiyar in, pîrekê îxtiyar in, salih hebin, Xwedê Teala belkî ji bo wî wecihê wa va vê daxwaziya me qebûl bike. Ev gelenek di nav miletê me de hebû zemanê berê, îro hebkî kêm bûye. Dîsa li cihna heye. Ciyê dewam dike hene. Belê, îsal delavê qesrê didan li ser kahnî. Gundê me yî dî çê kirin. Kekê Hecî Nûrî çê nake. Walla Kekê Hecî Nûrî gerek çê ke. Adetek gelek baş ye Kekê Hecî. Ji bo çê? Yanî ew neslê nû, ew meciyê nû ê taze yanî wê ji kulturekê bisînê. Yê herî mezin Xweda yê dibêje hûn bixwazin ez ê bi we dim, va em jî dixwazin bi mazlûmtî, bi mihûstî, bi belengaztî, va em ji te dixwazin ya Rebî. Di mejiya de yê nû Wê neqiş bibe ew duayê manewî ê gomerê îja dîtbar bike, somut bike wê neqiş bibe. Adetek baş e. Înşallah gundê Batêlê jî wê berdewam bike vê adetê. Belê. Belê di welatê me de mewlûd gelekî dihatine li pêş bûn. Însana ji bo yî daxwazîke xwe veya ji bo yî şukrekê, ji bo yî hemdekî li Xwedê, ji bo yî Xwedê bikin, nan didan û xwarin çêdikirin û mewlûd pesnê Pêxember eleyhîsselatu wesselam û wesfê Xwedê didan û selewat û zikir dikirin di ber mewlûdê re û piştre vêca xwarin didane mêvana, gundiya, cîrana wana. Ev jî adeteke gelek xweş bû, ev jî adeteke me ye hem Ya millî bû hem ya dînî bû. Zemanê berê werselê salê hebûn, dam hebûn, din hebûn belkî werselê mesela wextê ku payîz hinek payîzî wext newê hebûn. Digo çêlê çil, digo dam, digo den û Belê, rojne mueyen bûn li va wa roja vêca zaroka insana carna kêf dikirin, carna zarok vêca li sersalê digerehan, me digota sersalê me digot dam. Dam bû navê sersalê. Li sersalê digerehan ji xwe re zaroka wilo qiyafet çêdikirin weka birî Qirdik çêdikirin û li mala digerehan. Û lawik jî digotin, digot dem û dem qîskê qedem, serê salê, binê salê, Xwedê Teala lawik kurekî bidê kebaniya malê û dewam dikirin. Berdewam yê jê pê de jî nehate bîra me. Belê, me ev jî dît. Belê, ev jî kulturek bû. Erê. Berê. Keke Hecî biborê di ew dem di ev dam. Yanî di a hicrî di jî lazim e berdewam bit. Sersala me yê hicrî di. Çunkî sersala me ya bi raya hicrî ye. Sersala hicrî jî me mewlûd çêdikir. Gundiya îro jî berdewam e ew adet elhemdullah. Li gundê me jî çêdikin mewlûdê sersala hicrî. Çê dikin ji bo wîladeta Pêxember eleyh selatû weselam teşrîfa wî ya hatiye dinyayê. Ev adeta me jî gelkî xweş bû. Êvara damê darê benikê tanîn dikirine ser êgir ji bo bêhna benikê werê bi Xwedê yanî bi çi wesîlê bê ez nizanim yanî mana wê. Dara benikê êvara damê mutlaqa dikirine sobê de û dişewitandin. Erê bi Xwedê vê jî qirdik çêdikirin nav. Mutlaqa belê belê yanî malûm e dama kurmanciya kurdiya. Dam ya kurdiya. Di pey ya em ê bêjin me digot hesabê tirkî û hesabê kurdî. Hesabê kurdî bi 14 roja peyre ye. Sêzdeha roja çardehê yekê mihê ye. Ya me wilo bû. Belê. Wekî dî gelenek ne me dî hebûn bûk wexta pev diguhertin û sivê me Hecî Edê û wanakê bûkik anîn wa û batêlya pev guhertin. Rabû li serê kêlê wa got tê înê vir wa got tê înê vir. Ya wa zû nehat ew mane li wir û yê me mane li vê dê. Û bi hevdû ketin bi kevira danîne hevdû. Yanî lev hevdû behdilandin. Ê got birîndar û serê wa şikestin. Ewî digot çima tu ji vê xetê derbas nabî, ewî digot çima tu ji vir nayî. Yanî edet nemeyê kurdî gelekî xweş hebûn. Bi birê dileyîstin êvara em nihîtê zidama weke mesele di yaşê me de. Digot tûştê hebû, bûka mîra hebû, leyîstkê batêlî û evdikî. Em ê bêjin diçûne hev bi talê. Ji vir û Delav Qesrî. Gok Kewlo darî hebû. Bi wê goka darî bi kaşo. Diçûne hev weke topan niha. Yanî kê li hidûdê kê derbas kir berê tiştekî a kaşo. Me bi kaşoa a wilo digot werhasil talê jî vê jî hebû bi kinc çêdikirin gok û wa danîn hev axlebe feqeh bi wê talê dileyîzin û rehmetê bavê te. Zemanê berê însana gelekî bi hevdû re yardim dikir. Rehm hebû. Mesela zemanê berê paleyî bi dasa bû, bi das û qeynaxa bû. Em jî gihaştinê. Belê belê. Vê taliyê cercere derketin ji xwe gelekî îş rehet bû. Wextê ku cercere derketin berê bi dewara bênderê xwe hûr dikirin. Vê taliyê cercere derdiketin vê ce tebîreke zehf xweş kete nav Kurda de kete zimanê Kurdî de. Yekî got îşê wî na wilo gelkî xweş Xwedê Teala lev tanî û îşê wî xweş dibû zengîn dibû digot filan kes îşê wî cercere ya. Digot cercere ya îşê wî nake. Yanî gelkî rehet e û xweş e û elhemdulillah Xwedê nimet çerxa wî xweşik zîvirê. Belê. Vê ce ji bo paleyiyê Yekî gelek jê mesela nedigihan paleyiya xwe bikin, gundî li hevdû digihane hevdû, digot sibehî palûte ya. Navê wê palûte bû weke bi tirkî jî digot dibêjin dibê îmece. Dihatin diçûne alî hevdû heta ku zadê wîna ji çolê didane diçinîn û dikin re girîş û Piştre alî dikirin tanîne bênderê. Alî hevdû dikirin ev alîkarî jî zehf di nav Kurda de li pêş bû û alî hevdû dikirin. Ji xeyrî wêna wextê ku civat hebûn li gunda, civat hebûn, dengbêj hebûn, bi wextna jî vêca Ew ki hebûn meymûn û hirç digerandin li gunda û milet li wa digiha hevdu û vêca pere didan. Belê, belê, belê Hecî Tahir birayê me wî dîtiya. Derwêş hebûn dihatine gunda û stran digotin û îlahî digotin û ew jî yardimek bû bi însana re dikirin. Erbane. Belê. Stranbêj hebûn dihatin êvara civat girê didan li mala muxtarê gund, mezinê gund veya li mala yekî gundî civat digiha hevdu heta derengê şevê ji wara lawik û stran û lawij û Belê belê ew televîzyona îro ew bûn. Ê zemanê berê ev bû. Em jî gihane hineka ji wan. Em negihane hineka ji wan mezinê xwe me bihîst, me ji îxtiyarê xwe me bihîstiya. Belê. Dewam bike. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we razî be. Yalnız kekê hecî ew ew tiştana lazim wan danebin. Yanî nekevin qeyda neyê nivîsandin ev neslê nû wê ji bîr bike. Ev neslê me her e em û hûn û yê wek kek hecî neslê pê me re ev tişt wê bê ji ev kulturek wê ev kultura me bê ji bîr kirin. Ez dibêm hûn tev xwendevan in vana têxin qeyda. Televîzyon hene, radyo hene, rojname hene, kovar hene, dergî hene. Wana gi di wir di bên çapkirin, bên weşandin wê bên muhafazakirin. Lê nekevin qeyda ev kultur wê ji bîr bê ji bîrkirin heyf yanî miletek kulturayî bê ji bîrkirin wê zimanî wî jî bê ji bîrkirin. Seyda ez dixwazim vê jî bêjim belê xîret jî hebû û û gelekî yardimlaşma neqebeyna insana alîkariya wana kê gelekî li pêş bû. Bawer ke wextê ku heywaneke insanekî gundî yekî gundî li çiyê mabana ku dibakirin dibakirin ku heywanê filan kes ya da heywaneke wî li çiyê maye gundî tev şeva reşê tev diçûn heta ew heywan nedîtibane nedihatine mala xwe. Ê bawer ke îro ew fedakarî di neqebeyna me de kêm bûye heye lê lê kêm bûye hinekî. Em hêvî dikin ku em vegerine di oza xwe û em vegerine eslê xwe û dîsa ev adet û ev kultur û çand di nav me de winda nebe em wê hêviyê dikin. Belê. Kekê Hecî Rehmel dê bavê we bê. Belê temaşevanên hêja bernama me berdewam dike bi jezb û coş. Em ê dîsa bizîvirin ser Kekê Hecî Nûrî. Kekê Hecî Nûrî bera ji me re çend deqa ema pênc deqa biaxive. Paşê em ê bizîvirin ser Seyda bi qesîdakê em ê înşallah bernama xwe, sohbeta xwe bi dawî bikin. Kerem bike Kekê Hecî. Xwedê ji we razî be. Malûm e berê televîzyon nebûn. Gelek li gunda ode bûn, kon bûn. Her kes li binê kona digiha hevdu. Sohbeta xwe û lîstika xwe li binê kon dikirin. Ez karim mîsalekê ji cem me bêjim. Di zemanê mihaciriyê de ji aliyê Serheda gelek insan hatine welatê me. Îro jî heyata xwe li vî welatî niha berdewam dikin. Gelek jê nevegeran, gelek jî vegeran. Weke ku li cem we jî heye li beriya Qiziltepa jî mesela insanê ku hatin hene. Vêca di aliyê Serheda de eşîrek heye dibe eşîra Helaca. Ew jî erebî ne ji vir çûne, ji welatê me çûne, ji Kerboran çûne. Vêca li Tetwanê Engesor heye, Çerkez Axa hebû di mihaciriyê de ji ber ku pismamê me bû, ew û aîlê xwe hatine vê dirê cem me çend sala li welatê me man. Li cem me man heta dinya xweş bû zîvirîn. Vêca li Stewranê û li Evdika wa diman. Vêca êvara em dibê mitir bi, em dibê niha navê wa kirine hozan ev insanê ku strana dibêjin. Wilo civatê kêfxweş dikin. Vêca go malûm e berê jî li odê axa, malûm e bapîrê min jî Hesê Berekêt jî û Emerê Hesê jî û Smaîlê Hesê jî ew hingî mezinê eşîra me bûn, qehwa tehl didan. Qehwa tehl axleb insanê mezinê eşîra didan, axalera didan. Belê. Vêca fincanê qehwê wilo yê mezin bûn û qurtek ji berdane binê vêca Çerkez Axa got qelûneke wî niha bi tirkî dibê pîpo tişi titin dikir û hingî tifik hebûn wilo pereng dirayiştê didanî ser û digota digota qehweçiyê me digot fincana min dagira fincana min tije bike. Vêca mizek li çixarê da û yek li fincanê da. Vêca yê go li saz bû, kemançe bû, te dît bi wilo eyar dikirin go vêca wextê lê didan kelîmeke nawka got gota yê sazbend got go say bab ew çi zîq zîqe ji ceheriyê da. Mesela ew adetek bû, ew kêfek bû. Belê seyda malûm e adetê welatê me. Belê. Belê adetê me ye dîtirê. Mesela arîkarî hebû însanekî ku deynek jê re lazim bana, deynek jê re lazim bana, umîd dikir ku li cem misilmanekî pere hebin diçû digot heyra îhtiyaciya min heye, ez dixwazim tu deynekî bi min re bikî heta filan wextî ez ê deynê xwe eda kim, îhtiyaciya min çêbûye. Wî însanî bê teredut bi qeder îmkanê xwe deynek bi wî re dikir, ne faîz jê distand, ne lê hesab dikir heta ku îmkanê wî çêbûbana. Belê Qerdê Hesen bi vî şiklî bû ez benî. Belê, belê Qerdê Hesen gelekî li li welatê me hebû û insana arîkarî bi hev dû re dikir. Mesela insanek jê taliya salê de ervanê wî xilas dibû, genim jê re lazim bû ji bo ku ji xwe re bibê êş û bikê nan. Diçû wî bê mesela li cem filan kes genim heye, wî çê bê wela ez hatime Xwedê du çapik, du elb, du teneke genim, sê teneke, pênc teneke ji min re lazim in. Wî însanî bi firotin nedidayê da. Wî rabê bi îhtiyaca wî çi banê wî diyê da. Wextê ku wextê bênderê sal zîvirî hat, pênc teneke genim dabûnê, pênc teneke genim ji bêndera xwe dibir dayê hineka jî nedistand. Mesela ev jî adeteke di welatê me de gelekî spehî bû. Mesela zarokiya min jî ez hinekî gihamê lîstikê welatê me hebûn. Lîstikê welatê me Evdiselam jî behsa qismekî jê kir. Mesela televîzyon nebûn em diçûn em êvara heta nîvê şevê em diman me digot mesela em bi kumkê dileyîstin. Wilo heleqa daîre çêdikirin û hin li derve bûn, hin li hundir bûn û axir tavêt nejev re usûlê wê hebûn. Kumkê hebû, kêle vir hebû, dam hebû em pê dileyîstin, tevşo hebû em bi ilç dileyîstin. Em me digot bûka mîra em di nava gund re diketina pay hevdû de. Ev qaleyîstikê wilo xweş bûn, kaşo hebû. Weka ev niha lîstika Amerîka û navek lê kirine dibê çi? Ewa gokê dideynin û lê dixin dikeve kortikê de. Golf e, beyzbol e nizanim. Ew ew leyîst esas leyîstika Kurda ye. Me digot kaşo a. Xilas? Belê. Belê. Me digot leyîstika Kurda ye. Ji xwe lîstika Kurda ye. Heqîqeten ji zarokiya xwe me dar çêdikirin û wilo serê wa tewandî bû û gokik me çêdikir û kortikik li wê dirê bû û me lê dida me tanî me berda wê kortikê. Belê ez benî medeniyeta Kurda Emerê Qaf 200 sal in nû wehşî bûn nû medenî bûne. Medeniyeta Kurda bi hezarê sala heye. Berî îslamiyetê jî medena medeniyeta Kurda hebû coğrafya Mezopotamya Kurd vê de 4-5 hezar sala heyata xwe dine berdewam kirin. Yanî ev ji xeyrî berî îslamê jî kultureke rûniştî di vê welatî de hebû Seyda. Kekê Hecî Xwedê ji we razî be bi rastî xuyayî bernamek tenê têra têra nake înşallah. Heqeten sohbetek xweş bû ez bawer im Temaşevan jî li ser ekranê ecibandin. Belê temaşevanên hêja bi rastî sohbetek xweş hebû, civatek geş hebû, ez bawer im hûn jî têr nebûn lê dema ji bo me hatibû veqetandin bi sedem bi dawî bû, em jî bernama xwe li vê rê bi dawî dikin. Berî em bernama xwe bi dawî bikin, Seydayê gund, Seydayê Mela Buraq li tenişt min ê rastê ye. Me ji Seyda rica kir ku qesîda xweş dibêje. Seyda me neşkenand, wê ji me re qesîdakê bêjê. Bi qesîda Seyda em ê bernama xwe biqedînin. Fermû Seyda. Ey Xaliqê Heyya Cebbar. Ji peyxember û weliyê kubar. Çûne erdê. Bûne sîtar. Hemd û sena ji navê te re. Navê te re, ji navê te re. Hemd û sena ji navê te re. Pakê nema dîn bû meloyo. Kanê Muhammed kama Resûl. Dua û reca nabin qebûl. Hemd û sena ji navê te re. Pakê nema dîn bû melûl. Kanê Muhammed kama Resûl. Dua û reca nabin qebûl. Hemd û sena ji navê te re. Kanê Muhammed Mustafa. Hatî wexta cemr û cefa. Şer'a Muhammed bûyo cefa ya hemd û sena ji navê te re. Şer'a Muhammed bûyo cefa kanê Muhammed Mustafa.